زینێ جمرە کولمێک بەهار بینە دکەفا دەستێن خودە جوە خیلا بشێری ناخوێ ڕۆژێک ji گولان ئەس قوربان حەیرانم ji berê qa çavên tê min digerîne kolan bi kolan bi dîn û îman ji çend êlan û ji çend malan tenê tu yê ji me re derman belê delal çend biharên westiyayê diber me deman ji çend dilan û ji çend miriyan bipirsim kilên weka axekî ji gora giranekî ser vî dilî mîna êşekî ji kulman kindirek estiyê min de û ez veqetandim bêhnekî bêhnan hey bêwijdan ma mirov cardim ve nagere ser miriyan tu yî ya ku roj bi roj min dihelîne ji derdan û tu derdekî bêderman bi xwînxwarî di nav xwîna min de digere bi pêtekî ji kefa devên keftaran ax li vî halê halekî ji nehala nefreke di bedena min de ye û êdî ez parsekim li ber dîwaran hiş û hedam di serê min de nemaye ku te carek din jî bînim ser ziman bav û bager diqewmin li ser dilan hema carekî be jî diyariyekî bide ji rûyê xwe yê afiriye ji bişêrînan hey xopan ma tu destê xwe dirêj bikî xweş te re nakim qurban zînê êdî naxwazim bêjim xeman û xwe bikujim ji aciziyan tenê ez dizanim bendewarî ku diber min deman bi sond û peyman bi serê deh pêxemberan û bi Qur'ana ku serçoka eshabeyan ku carekî din te nebînim bi van çavan ez ê wê çaxê hilbijêrim ji xwe re mirinekî ji mirinan